Bi rastî ev dever yek ji girîngtirîn navendên geştyarî ye û bi taybetî havîngeha Mermerîtayê xaleke serekeya kişandina geştyaran e. Lewma îro liv û tevgera cih û wargehên geştyarî gelekî çalak e. Em di sê rojên borî de li vir bûn ji bo kontrolkirina kalîteya xizmetguzariyên ku li nav cihên geştyarî tên pêşkêşkirin. Şopandina wan û pêşkêşkirina hemû hêsankariyan ji bo alîkariya wan bikin da ku di sektora geştyariyê de baştirîn xizmetê pêşkêş bikin. Em îro li virin ji bo birêvebirina çalakiyên ku bi boniya cejna Meryemê tên lidarxistin. Herwa çûn û hatina bawermendan bo dêran û birêxistina meşa karnavala ku li Mermerîtayê birê ve diçe. Birêk û pêkirina tevgera trafîkê û parastina asayîşê weke ku hûn dibînin ji derve û hundir pêşwaziyeke mezin a geştyaran li ser deverê heye. Yekem ev boniya cejna Meryemê ye û tê de nimêj û duatên kirin. Paşê xelk cilûbergên taybet li xwe dikin û ramanên cûr bi cûr û tiştên sembolîk ên folklorî pêşkêş dikin. Bi rastî karnaval kevneşopiyeke nêzîkî 6 salî ye û Mermerîta bi karnavala xwe ya ku çardê Tebaxê de tê lidarxistin navdar e. Girîngiya wê di wê yekê de ye ku gelek kesan ji koçber û biyanî û ji hemû deveran ber bi xwe ve dikişînin. Helbet gelekî xweş e ku îro piştî nêzîkî 2 salan karnaval careke din vedigere. Bi gelemperî festîval ji vê mezintir e, xelkê deverê bi alîkariya rêveberiya nahiyeyê û polîsê geştyarî hewl dan cihê çalakiyê ewle bikin. Da ku xelk bikaribe bi rengekî xweş vê çalakiyê pêk bîne.